Vaya bajarê Cerebûsê ye. Di nêv de cî xwe girtine. Î pir di camê de radibin rûdinin. Û di mexfera kevin de rûdinin. Merkez Seqafî ew jî li ber e. Hindir bajêr. Û vê derê di nêv daran de carine tên û darin, bi ro newêro werin. Û li vê hêlê jî mexfera tirkan e. Top û tangê xwe gîwanî hatine hazir kirine di dijî wê vane aşkere li ber gundê zor mixare sekinandine. Ew. Ew gundî bi gir Nasirê ye, di wir de jî ci girtine û li şerqî wir jî ew jî Eto ye. Mihemed e, umrê min 58 sal in. Ez selef silava min ji serok re ji dê bavê şehîdan re heye. Ez wa kesê ku dîmnim niha pir kes pir hene hetanî bi vê lehzê dibê namûsa me. Namûsa me re hebe namûsa me re ne jin e. Ku jin bê merî hê yeke xwe hê merî hê çare xwe hene. Ma çira namûsê vî yeke ê vî çar in? Hîro te hevdu namûsê va axê ku em bi ser digerin ji va dijminî gemarî re diterikîne dirivê darê dewleta. Lê xelk sibe de were pêla axa me ke axa me jî heram dibê. Dibîn şeref ku î şeref be wê dîfaa şerefê xwe bike wê şerefê xwe ji xelkê re nêlînê ye. Canî xwe pê biha ye. Wela can ne tiştek e, can bi du firengan nake. Hîro namûs da rê, keramet da rê. Gerî merî ji ber kerametê xwe va bimirê. Merî ji kê heta kî çax li dinê îş bibe ye. Û ala xwe jî rakirine.